Ev nûke hêzên Yekîneyên Parastina Gel in li mefreqa Sinûnê ne. Hêzeka zor a YPG'ê li vêrê ne. Wesa diyar dikin ku ew hatin şerê çekdarên DAIŞ bikin li vê deverê. Nûke jî beref çiyayê Şingarê ve diçin. Wesa biryarê ji wesa diye diyarkirinê ew dê beref Şingarê û azadkirina Şingarê ve diçin. Ku tu yek ji wan hevalên YPG'ê ev rû li vê dê amade ne çikin? Ême amadeyîn bo xakî Şingar xwe me fîdayî kirin bo hemû Kurdistan. Bi taybetî hemû Kurdistan. Beş DAIŞ rê Şingal xakî Kurdistan DAIŞ bo danekî me goristan. Yanî nûke berev Şingalê diçin? Bele berev Şingal diçin. Nû dilniya jî mujdeek serkewtin be xelkî Kurdistan dideyn ke Şingal azad dekeyn 100%. Yanî wek dizanê Yekîneyên Parastina Gel dest operasyonekî berfireh bikirin ji destpêkê xeta siyasî yên Rojavayî Kurdistan dest pê kirin paqijkirina wê xetê û sînorê navberî Başûr û Rojava de. Niha jî qederî zêdeyî sê kîlometer dest paqij kirine pêşiyê xwe. Niha jî wek dibîne hemû li vê derê kom bûne ji bo rizgarkirina destpêkirina rizgarkirina Şengalê. Her du hêz jî li vir niha amade ne. Yekînên Parastina Gel YPG, Yekînên Parastina Jin YPJ ne. Her wiha gerîlayên HPG jî li vir in. Nêz. Hindê çawa we peywendî li gel hêza Pêşmergê Kurdistanê heye hinê bi hev re vî karî bikin yan dê her kim tenê bikin? Tam ekîd hinek peywendî hene yanî arîkarîn jî hene. Ême milê me va vî milî ve Yekînên Parastina Gel lê didin. Hevalên Pêşmerge jî li milê dî xetine dî ve wê pê re bimeşin. Înşela nêz de hemû li Şengalê hevdu dibînin. Ji ber hêzeka xwe çê bikin, qeweteka xwe ser pêya bimînin, êzidî ser linga bimînin, careka di bazar bi êzidiyan neyê kirin, bi çiwayê Şingal neyê kirin. Em erdê xwe biparêzin, em şeref û namûsê xwe biparêzin. Em dê nihanke berê xwe dene serê çiyê ke Xwedê hez bike. Wekî hêzên parastina YJ Star û HPG me operasyoneke mezin derxist. Ev konvoyê mezin em berê xwe me gund hemû kirin destê xwe de em ê ber û Şengalê biçîne. Em ê hemû erdê jî bikin bin destê hêzên HPG yê Cestarê de û gel jî azad bin ser axa xwe jiyan bikine, çek û silehê xwe rakine bi hembeyî çeta dijmin em bikarî şer bikine. Yani serkeftin nêzîk e înşallah. Serkeftin nêzîk e, azadî jî nêzîk e. Em wekî Yekîneyên Parastina Jin bi milê Yekîneyên Parastina Gel de me hemlek dest pê kiriye ji bo vekirina Şingalê niha berê me li çiyayê Şingalê. Belê. Hin bo azadkirina Şingalê hatine? Ê rast e. Tu mizgînê digihînî gelê Şingalê ku nêzîk da Şingalê. Ê rast e nêzîk ne dûr em Şingalê rizgar kirin çeteyê DAIŞ'ê. Yekîneyên Parastina Şingalê beriya nûke jî her li vê dê bîn berxwedan kirin bo azadkirina Sinûnê û devera Şingalê. Li virê jî hevalekê Yekîneyên Parastina Gel şehîd keftibî li vê dê hatibî veşartin. Nûke jî hevalên Yekîneyên Parastina Gel li vê rê amade ne bo derxistina cenazê wî şehîdê Yekîneyên Parastina Gel. Bo veguhastina wî bo cihê wî û rengekê bêjin bête veşartin ku ji hejî evî şehîdê qareman bitin.